Êvara we bi xêr, guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Her dem û demê we xweş be guhdar û şopînerên me. Her kesekî li me guhdar dike li ser pêla 101.5 em spasiya wî dikin û em êvareyî bi xêr dikin, em her demên xweş jê re dixwazin. Hûn her demê di kêfxweş bin, em kêfxweşiyê ji xwe re dixwazin. Bernama Huner. Êvara îniyê dîsa em li we vegeriyan bernama Huner. Weko her car em hunermendan, helbestvanan, dengbêjan dikin mêvanê xwe, em saeteke xweş û geş û dagirtî em bi hev re derbas dikin. Hîro mêvanê me hîro hunermendê ji dilê Dirbêsiyê mêvanê min e. Ez bi hêvî me ku saeta me yî bernama Huner gorî dilê we be û hûn kêfxweş bin bi vê saetê. Mêvanê me yî hîro Ebdirehman Baravî û hevkarê xwe Wail mêvanê min e niha li stûdya Dirbêsiyê FM hazir e. Birêz tê nasîn bi bavê Emîn. Belê birêz Ebdirehman Baravî bavê Emîn tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be û sax be rebî. Tu çawa yî baş î? Û silav dikim têm çavê we û çi kesê ku li me guhdarî dikin silavê xwe ji wan dişînim bi dil û can. Kekê Wail tu bi xêr hatî. Sax be xêra Xwedê bo te. Tu çawa yî baş î? Sax be hemdullah. Hûn çawa baş in? Baş in sax be spas. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM ji bo hûn tevlî me bibin hûn dengê xwe bigihînin me em ê hejmarê xwe ji wer diyar bikin. Hejmara erdî 715 133 ya xelewî 09 33 7 8 33 0 4 5 6 Ji bo hûn dengê xwe bigihînin me û heger hûn stranek taybet ji bavê Emîn û birayê Wail bixwazin guhdarî we bikin. Bilê bavê Emîn tê germa germa tê çi guhdarî me bike? Kerem ke. Wela ji xwe min got destpêkê de em ê bi strankê derbas bikin. Hîn bi îtîbar tedî hîn meha Adarê yê. Meha Adarê. Meha Adarê Newrozê jî hîn dawî nebûyê. Em got em ê stranekê li ser Newrozê bêjin. Em ê diyarî kesê ku li me guhdar dikin. Hêvîdar im ku ji me razî bin û wê qebûl kirin. Em ji te guhdar in. Kerem Kemal Wael. Newroz Newroz buhar e destê min destê yar e Newroz Newroz buhar e destê min destê yar e Newroz cejn û sersal e kirasê yara min şal e Newroz cejn û sersal e kirasê yara min şal e Newrozê Newrozê him evîn û him dozê Newrozê Newrozê him evîn û him dozê. Newroz Newroz xemêlî kirasê yaram gul gulî Newroz Newroz xemêlî kirasê yaram gul gulî Biskê yara min zer e rûçkê cana min sor e Biskê yara min zer e rûçkê cana min sor e Newrozê Newrozê him evîn û him dozê Newrozê Newrozê him evîn û him dozê. Baran barî hûr lê kir, kirasê yaram şil nekir. Baran barî hûr lê kir, kirasê yaram şil nekir. Dîlana yara min hûr e, agirê Newrozê gûr e. Dîlana cana min hûr e, agirê Newrozê gûr e. Newrozê, Newrozê, him evîn û him dozê. Newrozê, Newrozê, him evîn û him dozê. Newroza me Kurda ye, dîlana bav û kala ye. Newroza me Kurda ye, dîlana bav û kala ye. Keçno werne dîlanê, Newroza berxwedanê. Xortno werne dîlanê, Newroza berxwedanê. Newrozê, Newrozê, him evîn û him dozê. Newrozê, Newrozê, him evîn û him dozê. Newrozê, Newrozê, him evîn û him dozê. Dîsa kesê ku li me guhdar dikin bi dil û can ez Newroza we tev de pîroz dikim. Çi kesê ku li me guhdarî dikî dîsa dibêjim dubare dikim Newroza we cejna we tev de pîroz bibe. Îşallah bibe salek xêr û aşîtî û xêrek bereket û azadî ji bo çi kesê bindest û ev şer rawestê û aramî çêbibe li her ciya wek ku dibêjin di dînê îslamê dî bêşê îşallah emn û eman bê welatê me tev de. Spas ji bo we. Spas ji bo te jî bavê Emîn dengê te her hebe. Her bijî. Û dengê te her hebe dengê te gelekî xweş bû stranek bi moral bû em jî cejna te pîroz dikin û destê te sax be birayê Wail. Bavê Emîn em ê ji te pirs bikin em ji te nas bikin Ebdirehman Baravî kî? Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Li Dirbêsiyê çêbûme. Navê me Ebdirehman Ereb Baravî ye. Sala 1956 ez hatime dinyayê. Temen geş be înşallah. Sağ be spas dikim. Me di kesayeta xwe de pir zehmetî dît. Em malbatek feqîr in. Em malbatek ku mesela dibêjî dibê karker in jî yanî em Me ti carî çavê xwe ji kar neşkand. Belê. Çi kar hat ber me, me kir ji bo îşeta xwe, ji bo kerameta xwe. Ji biçûkaniya xwe de jî bi rastî min pir ji hunerê hez dikir. Yanî ez di 10 saliya xwe de, 12 saliya xwe de ez li qehwê dişixulîm. Belê. Vê terê qehwa me jî çêbû. Piştî qehwê min karnê dinê kirin, pir min kar kirin. Piştî wê rê min dest bi karê dihanê kir û heta roja îro jî ev 38 sal ez hosteyê dihanê me, me'lmê dihanê me ku dibêjin. Belê. Lê ema pir mêla me di hêla hunerê de bû, min ji hunerê hez dikir. Ji xwe karê min jî karekî hunerî ye. Yanî karê min ê dihanê jî karekî hunerî ye ew jî. Lê ema hunera ku hunera resen ku ez bêjim min nekir kar ji xwe re ji ber ku kesayeta min î malbatî û feqîrtî nedihişt yanî rê pêşiyan ve nedikir ku ez bi dest hunerê bikim. Tenê kar û emel bû. Belê. Lê ema di ber re mesela stranê guhdar dikirin, dengê xweş hebû mesela stranê xweş hebû min guhdar dikir. Min xwe ji hunerê qut nedikir ti carî. Ev îsal çend sal ez di nava komê de cihê xwe dibînim. Min di 93 de ez li Şamê bûm. Belê. Li wê de heval, dost heval gihaştin me. Ez tevlî wek misal bî refê koma raperîn kirim. Belê. Li wê de çend salan min di nava komê de cihê xwe dît, min karê hunerê dikir. Piştî wê re rewş hat guhertin, wek mesela dibêjin ji Şamê ez hatim bajarê Dirbêsiyê, ez hatim wek mesela dibê welatê xwe. Belê. Dîsa ji vê de dost û hevalê me gihaştin me, mesela em bêjin heval Selman bû, Heval Selah bû, heval Şêx Mûs bû, gelek hevalê me. Silavên me ji bo wan. Silavên me jî wan re, têm çavê wan gişa, çavê wan gişa maçî dikim yeka yek. Dixwestin ez tevlî kom bibim, dîsa jî dilê min hebû yanî bi rastî. Belê. Ev sala şeşayê, sala heftayê ez endamê Koma Zîlan im. Koma Zîlan. Belê, li bajarê Silavên Dirbêsiyê. me heye ji bo wan. Silav ji bo we jî û ji bo wan jî. Lê ema ew pêşketina ku dibêje zêde bi mir çêbibe çênebû wek kesayet. Him xwendin, xwendina min tune bû yek, di du pir zehmet e ke ez strana çêkim li ser me. Yanî mesen stran Hava Nûrî çêdike ez ê bêjim. Mesen Hava Selman Niha mînak ev stran min got a Newrozê, meseln ev stran bi xwe a Hevalê Selman bû. Helbest û awazê wê belê, helbest û awazê wê Heval Selman bû, Selman Ibrahîm tê naskirin. Ez her du çaviyê maçî dikim. Bi rastî ez jî wî ji xwe re wek mamostakî dibînîm yanî ez pê serbilind im. Û hevalê me wekî din ê jî heval Selah heye, heval Nûrî heye, heval Eymen heye, meseln hevalê me yê jin hene. Em bi hevdû re di vê çandê de em bi hevdû re dixebitin. Stranî nehbin, stranî çawa bin, him em bi hev re Alîkar in bi hev re. Em bi hev re alîkar in, belê. Ew ruh heye yanî huner tiştekî çawa ye mesela huner tiştekî dîrokî ye, îfada dîrokê ye wek mesela dibêjin. Çi ji destê me bê, çi derfetê ku bê çêkirin jî em jî bi stranê xwe, bi dengê xwe em bigihînin welatê xwe, miletê xwe. Ji bo pêşerojê, ji bo şoreşa me, mesela îro şoreş li dar e. Belê. Him ji bo şoreşê, him stranê me ji bo gelerî bin, folklorî bin. Yanî tiştê ku bê xwestin li gorî derfetê xwe em pêşkêşî miletê xwe dikin. Saeta we xweş be, xebat xweş be ji bo we. Bavê Emîn em çi guhdarî me bikin niha? Wala hûn zanin. Em ê mewala Xezalê bêjin. Em ji te guhdar in. Belê. Berê hebkê berî em derbasî bernamej bibin te got yanî bi rastî tiştekî xweş bi. Temam înşallah em hêvîdar in milet razî be. Kesê ku li me guhdar dikin ew razî bin ew mesela bêjin îfadê bidin yanî. Xezalê Kafirê. We ji malê wa kafira xezalê lê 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 lê. Gelî gundiyan û cîrana min got xwezê vê êvarê ber derîkê mala bavê xezala xwe rabûrî ma. Wele min ê silava Xwedê pêxembera li xezala xwe kirî hawara gelî gundiyan û cîrana. Ez ê nizanim vê êvarê çima silava min a Xwedê pêxemberan min venegeran ay lê were xezalê. Narînê nazikdarê dava xopanê gundê me ye lê lê li min lê lê. Wele min ê silava Xwedê pêxembera li xezala xwe kirî hawara gelî gundyan û cîrana. Min ê xwe avêtî bextê hekîm û hekîmdara wezê ketime bextê û Xwedê. Ez ê bêjim hekîm û ketime bextê te û Xwedê. Hûn ê ji min re bêjin derdê xezala min çi û çi ne ay gundîno. Xwedê xira bike mala fesad û gelacan. Çawa xira kire nabêna min û kar xezalê. Were xezalê. Hawara binê wê çaxê zanîbû. Stêrya min a ezmana were jiyan bû pelê dara weşiya bû. Vê êvarê dilkê min ê qetiya bû xezalê. Were xezalê. Narînê nazikdarê nava xopanê gundê me ye lê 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 lê. Spas ji bo we. Spas ji bo te jî û dengê te her hebe bavê Emîn. Bi rastî saet xweş te te yanî bi rastî te tiştekî gelekî xweş kir. Saeta hevalê me Abdulwahab ser kontrolê jî ez wî spas dikim her du çavî maç Em jî spasiya te dikin û spasiya birayê Wail dikin. Her bijî her bijî. Bavê Emîn Kirak. Ev îro 6-7 sal tu di Koma Zîlandê yî tu û hevkarê xwe Wail. Em ji te nas bikin huner ji bo te çi yê? Çima taybet hilbijartina te hezkiriya te ji hunerê re bû yanî? Belê. Taybet çima te hilbijartina te huner bû? Min got ji 10-12 saliya min de nizanim wilo wek tiştek di hindiriya min de dixwest ez ji hunerê hez bikim. Yanî wek çawa dibêjin her min stranekî guhdar dikir Bi rastî bala min rû dikişand min digot elo yanî çawa strana kurmancî tê gotin bi çi rengî yanî di nerîna min de di fikira min de eno stran gelekî sehl e. Yanî her kes nikare strana û kilama bêje û dengbêjiyê bêje ji ber çima dengbêjî mîna sinetekî yanî. Rehmetiyê bavê min jî Rehmet li gorayî be. Li miriyê we û kesê guhdar dike. Rehmetiyê bavê min bîr dikola. Bi desta bîrê 40 mitro 50 mitro dikola. Bavê min di hundirê bîrê de kilam digotin. Belê. Nizanim yanî ku dibêjin yanî wîrasê yê yan jî ema taybetmendiyek heye wilo di hundirê vê malbatê de kalkê min jî dengbêj bû. Belê. Kalkê min jî dengbêj bû. Bavê min jî hînî ji xwe re digot. Belê. Meselen feqîr ser kes kesayeta xwe feqîrtî meselen zehmetî û xerîb bû ji welatê xwe daketin stranê ji xwe digotin bi stranê xwe jî dikiriyan û kar jî dikirin. Û kar jî dikirin û pê re ji xwe stran digot. Îja ê min jî meselen ha birakê me hebû birayê min ê mezin Quran hafiz kiribû Qurana pîroz. Îja gava ku Quran dixwend te digot ev deng dengê Abdulbasit e. Wê çaxê ne teknîk xurt bû, ne teknîk li pêş bû. Belê. Hey tenê mikrofonek bû li serê vê minara camiyê bû û gava ku Quran dixwend tu bawer bike însanê biçûk û mezin li ber wî dengî didan girî. Yanî dengekî wilo xweş, ihsasekî wilo xweş. Hest dida wî gelî. Yanî hest dida yanî bi rastî jî îja ji bo me min çima min ji hunerê hez kir. Kê bandor li te kir? Yanî bandora wê li min kir çawa meselen ew dengê xweş. Ew stranê ku êş tê de hebûn, zehmetî tê de hebûn, fermanê ku bi serê Kurda dihatin, mesela zilma ku bi ser serê Kurda dihatin, bi rastî min tiştên xwe jî tê didîtin, min kêf jî tê didît, min ken jî tê didît, min girî jî tê didît. Ji bo vê yekê li min bandor kir, bes maalesef yanî çawa dibêjim biborînin, min xwe li pêş nexist ji hêla hunerê de. Ez tenê di cihê xwe de mam, ama min guhdar dikir. Mesela stranay Hemed Eref haba min digot, stranek Îsa Berwariyê ba min digot, rehma Xwedê li wan bin îro çûn li ser dilovaniya xwe. Li hemê hunermendê ku îro çûn li ser dilovaniya xwe rehme em ji gişa dixwazin ser saxî ji malbatê wan re. Yasîn Tehsîn Tahan hebû, Eyas Yûsif hebû, gelek hunermend gera Pitê Xaço mesela Aramî Dikran pir bandora wî li min dikişand. Niha ez pir stranê Aramê Dikran dibêjim bi rastî wek kesayet yanî him Rojekî ji xwe bû mêvan li cem li malê Şamê. Belê. Û min û wî jî me sê cara me konsertek li Şamê me bi hev re got. We bi hev re got. Me bi hev re ji stira. Tesîra Aramê Dikran gelekî li me hat, bandora wê gelekî li me dikişand. Ji xwe bêtirî wê niha ez pir stranê wî dibêjim. Yanî stranê wî bandora wî li min dike gelekî wilo tesîra wê li me heye. Ji bo vê yekê min jî ciyê xwe di koma Zîlan de dît. Ez hewl didim yanî ez xwe bêtir li pêş xînim lê ama derfet yanî hinkî ser min zehmet in. Çimkî xwendina min tune. Di warê aborî de? Na aborî tişkî din e. Aborî îşê aboriyê çandê tune. Yanî çand û aborî dûrî hev dû ye. Çand tiştekî taybetmendiyek wê heye ruheke, ihsaseke, hezkirineke wê anî di hundirê te de yê, di mijiyê te de yê, ew tiştekî hezkiriyê te yê wê anê. Tu nikare bi huner bikerî, bi pera bikerî û bifiroşe. Ev huner tiştekî hestê te yê vê anê. Tu dibêjî huner nayê kerîn ne tê firotin. Na ebeden yanî huner tiştekî xwezayî ye. Tiştekî xwezayî. Tiştekî xwezayî ye. Ji bo vê yekê min xwe li pêş nexist. Min got kesayeta min î xizanî meselen em bi kar û emelê xwe em bi mijûl dibûn. Ji bo vê yekê hinkî zehmet min dikişand. Yanî ez kar bikim û ez werim hunerê min hinkî pir zehmet dikişand. A dinê jî pêtirî a ku bandor li min kir, tesîra ku li min kir ku ez ji hêla hunerê li pêş neketim, xwendin. Xwendin. Min xwendin nekir. Ji biçûkaniya xwe de min xwendin nekiriye. Çima bavê Emîn? Ê meselê feqîrtî bû, tune bû. Yanî wê çaxê eger qelemek û defterek bi firingekî bû, tu bawer bike ew firing tune bû. Yanî em. Heqasî zehmetiya wê Yanî heqa em çend kuflet bûn meselen xwe hek me bû, em pênc bira bûn û dê û bavê me bavê min tenê kar dikir. Belê. Vê taliyê birê min î mezin dev ji min xwendinê berda, ji ewaila bû. Safî 80 dixwend wê çaxê. Dev ji xwendinê birda çû tenê bişixul ji bo xatirê ku me xwedî bike. Û bavê me nexweş bû di nav jiya de bû. Îca katê çilo meselê pêş keve ji hêla hunerê de û ji hêla wekî din. Yanî meselê feqîrtî pir bandora wê li me kir. Him di hêla hunerê de, him di hêla aborî de, him di hêla malbatî de, di heme hêla de yanî pir bandor li me kir. Ji bo vê yekê em jî li pêş neketin ji hêla hunerê de. Ama wek sineet Meselen min got yanî ez di qehwa şixulî min pir kolan dikir, min hemalî kir, min karê çiminto kir, min baton li pişta xwe dikir. Çi karê zehmet hebû min kirî yanî. Bavê Emîn ji xwe berî destpêka rejîm hîna li vê de bû, qedexe bû em bi zimanê xwe biaxivin, azadî tune bû, yanî gelek Astengî hebû li vê derê taybet di warê hunerê de û di warê şoreşê de gi hineka kar xebat bikira. Bavê Emîn ji xwe di wê demê de yanî pirsa min ji gelek hunermendan, helbestvanan re ev bû. Di wê demê de ku me civat digerandin, me xwe fêrî zimanê kurdî dikir di wir de û me xwe fêr kir û yanî di wê demê de dost, hevalê te Ê Tahîro bi te re yanî wê demê we nikarîbû alîkarî bi hev re bikira wekî zimanê kurdî wek perwerdakê we ji xwe re yanî we ti carî tecribe nekir hûn xwe Qedexe bû. Qedexe bû. Qedexe bû. Yanî çawa meselen rast e di van salê dawî de meselen ji heştê dikarî bêjî û vir de berî heştê jî hinek stranê kurmancî hatin qebûlkirin meselen gelek hunermend hebûn pir êş û zehmetî kişandin. Em dikarin bêjin li ser mistewa Dirbêsiyê û gundewarê wê û heta bajarê Qamişlo û Amûdê hunermend kêm bûn. Yanî kawa meselen li ser tiliya dihate jimartin. Gelek ê dengbêj hebûn û wekî dinê jî meselen em bêjin şûlê daweta wan hebû meselen îro çûne pirê wan çûne ser dilovaniya xwe meselen Seîd Yûsif hebû, rehma Xwedê li wan be, Mihemed Şêxo hebû, Seîd Gabarî hebû. Rehmetiyê Necîm hebû, Xalid Sofî Hisên hebû meselen. Gelek hunermend hebûn. Wan bi rastî nehişt ku huner bimire yanî. Çawa? Di daweta de meselen tiştê xwe digotin. Stranê kurmancî digotin, stranê govendê digotin, dengbêjî digotin. Ew huner nehişt bê bê wendakirin. Tevî yanî heqwaze qedexe bû jî û zehmetî jî hebûn lê ema huner nehat fetisandin. Zêde kêm dihat gotin. Mesela ser pêhatiyê ku bi ser Kurda dihatin, zehmetiyê ku bi ser Kurda dihatin, yanî bi strana îfade dikirin. Bi govendê îfade dikirin. Mesela bi pala diçûn palaya mesela bi stran digotin, diçûn şevhêrka mesela çîrok digotin, dengbêjî digotin. Yanî bi van meseleyê hanê hinekî huner çawa nemir, yanî di ciyê xwe de nema. Lê îsal mesela em bêjin di van salê çend salê ku mesela ev sala nihayê, sala dihayê mesela ev şoreşa ku hatiye li Rojava de bi hezara stran û helbest û awaz û çîrok û heme tişt hatine îro hafirandin. Îro bi hezar ana em bêjin mînak em bêjin di endamê tev çandê de ez karim bêjim belkî bêtirî 700 stran hatine çêkirin di dema şoreşê vir de. 700 stran. Yanî nêzîkî 700 stran eger ne bêtir bî jî hatine afirandin û hîn jî dest pê dibî yanî. Saeta we xweş be. Bavê Emîn ji xwe berî demekê de wekî siyaset bû wekî dixwestin şerê taybet di nava Kurdan de bela bikin li ser serokê Kurdan serokê netewî Abdullah Ocalan ji xwe do Telîfonê di riya telîfonê de birayê wî tevlî wî bû û pê re axivî tiştekî wilo tune bû yanî wekî siyaset bû şerê taybet bû. Te li ser û ji xwe 15 Şibatê derbas bû û meha Adarê bi rastî him bi kêf e û him bi birîn e him xemgîn e yanî ji bo serokatî te ti stran hazir kiriye? Wele me stranek hazir kiribû. Me dixwest em tomar bikin. Hîn jî mesela dibêje çawa li ser lêkolîn tê kirin. Belê. Yanî wek lêgerînekê em dikin mesela ev stran em ê çawa bêjin, ev stran hemû kesê ku guhdar bikin qebûl bike, qebûl neke ji bo rexne bêtir neyê kirin. Em dixwazin ev stran temam bibe yanî rexneyê li ser neyê kirin. Mesela stran bi xwe li ser kesayeta serokatiyê ye û fedekariya ku serokatî kirî bi rastî tiştekî mezin kiriye. Em çiqasî bêjin em nikarin yanî em heqê serok bidênê. Çimkî serokatî Li cime xeta sor e. Tiştî ne mesela xeta sor e. Mesela serokatî çawa tiştekî muqedes e, tiştekî felsefe yê, îdeolojî yê, dîrokî yê. Serokatî tiştê ku daniyê ji xwe ev şerê ku niha bo tê kirin Li ser felsefa îdeolojiya Rêber Apoyê. Belê. Mesela niha dixwazin çandê çawa tune bikin. Ev çand beşek jî jê felsefa Rêber Apoyê. Mesela Rêber Apo ew jî wek hunermendekî dikarin bêjin bidin naskirin. Dijmin ji xwe bêtirî wê şerê ku niha ku tê kirin li ser çandê. Yanî çawa dixwazin çandê qir bikin, çawa çanda me qir bikin, çanda me tune bikin. Em jî li gorî wê xwe ava bikin. Ê mesela çanda li hundir jî ji derve jî. Mesela gelek komêdinê hene, pistrana diafirînin, pistrana çêdikin, stranê nih çêdikin. Him ji bo hebûna çandê, him ji bo îfada dîrokê, îfada şoreşê. Ji bo rêberê me Rastî îro meselen ev sala bîsta 21ê îro di hundirê zindana a Emiraliyê de dê em agahiya jê nabîzin jî lê ema ne tê mana ku serokatî îro di hundirê zindanê de yê em jî li ser guhekî pal din. Em her wext û her gav şiyar in li ser piyan e. Hemû stranê me, hemû dengê me, dengê miletê yê Kurd îro her çar perçeyê Kurdistanê hemû pêkhatiya îro li ser piyanê azadiya Rêber Apo dixwazin û em serkeftinê ji Rêber Apo dixwazin û şoreşa me jî îro ro bi rastî bi saya xwîna van şehîda dîsa jî girêdayî felsefa Rêber Apo ye. Em çiqasî niha em nîqaş bikin û biştexilin bi rastî em nikarin dawiya wê bînin. Dawiya wê nayê. Em îro çawa bêtir hinek jî mesela em bêjin siyaset û huner. Çi ferq di navbeyna siyaset û hunerê de heye? Em karin bêjin huner tiştekî çandî ye. Çanda me ye, dîroka bav û kalê me ye, îfada welatê me ye, îfada dîroka me ye. Em bêjin meselê Newroz û Adar û Şibat û ji xwe di Adarê de şoreş hatin avakirin û gelek însanê ezîm wek mesela bêjin mesela mîna Şêx Seîd, Qadî Mihemed, Seyid Riza, Elî Şêr û gelek Simkoyê gelek serpêhatiye me Kurda îro ro îro ê ku pêşiya. Serhildanê dimeşandin îro di mehê Adarê de hatine lidarxistin yanî. Bavê Emîn dema me kêm e em bixwazin tu bi kurtayî bixilas ke em strankê. Di dawî de ez serkeftinê ji ji Rêber Apo dixwazim, azadî ji bo Rêber Apo, azadî ji bo her çar perçeyê Kurdistanê û şoreşa me li dar e û îro roj hêzek me heye, qewetek me jî heye, hêza me eskerî heye, hêzê me wekî dinê jî hene. Em jî wek hunermend em jî bi stranê xwe, bi hestê xwe, bi hemû rengê xwe em jî îfada vê şoreşê, îfada vê dîrokê bidin. Em karin strankê bêjin. Em strankê ji te guhdar bikin. Tê çi stranê guhdarî me bikin? Walla em ê stranekê bêjin ew jî dişibihê yanî îro meselen me got serokatiya me rêberê me di hepsê de îro yanî em çi strana bêjin em nikarin îfada wê û heqê wê bidin. Ema mesela dibêje stranekê yanî mana wê xuya ye. Tamam. Şeva dirêj. Şeva dirêj wenda kirin di nav mija xwe li nav mija xwe Hepsa tarî dor pêş kirin nav dîwarên xwe. Nav dîwarên xwe Hepsa tarî dûr pêç kirin Nav dîwarên xwe Nav dîwarên xwe Xeyalê te ez dûr kirim Li nav mija xwe Li nav mija xwe Xeyalê te ez rakirim li nav barê xwe Nav dîwarên xwe Nav dîwarên xwe Xeyalê te ez rakirim li nav mija xwe Li nav mija xwe Nav dîwarên xwe. Ne şev ne roj deman borîn bi nebûna te bi nebûna te Hêvî û mîdî li min koç kir bi dîtina te. Bi dîtina te ne şev ne roj deman borîn bi nebûna te bi nebûna te Hêvî û mêdî li min koç kir bi dîtina te bi dîtina te. Çemê dilêm diherikî ji xwîna dilê te, ji xwîna dilên te, ji xwîna dilên te. Çemê dilêm diherikî ji xwîna dilê te, ji xwîna dilên te, ji xwîna dilên te. Ji ezmanê dilê min firîn refê qulinga refê qulinga Şan û bilbil hew dixwînin awaz û stran awaz û stran Ji ezmanê dilê min firîn refê qulinga refê qulinga Şan û bilbil hew dixwînin awaz û stran awaz û stran Buhara dilêm heş bûye şûn hat zivistan şûn hat zivistan şûn hat zivistan Buhara dilêm heş bûye şûn hat zivistan şûn hat zivistan şûn hat zivistan Dengê te her hebe bavê Emîn. Em bi hêvînê sala bê em Newroza xwe em bi serokê xwe re em şahiyekê mezin û xweş û geş û berî Newrozê em hêviya me namire û saeta we xweş bê li ser vê stranê. Bavê Emîn ji xwe dema me hindikê saetek bi rastî têra hunerê nake. Dema me saetekê ji xwe dema me di ber dawî xeleka me di ber dawî diçe. Tu bixwaze di dawî de tiştekî bêjî ji guhdarên me re, şopînerên me re di dawî de ser hunerê. Wellahî ez ê ez ê bi stranê ez ê bi stranê bêjim. Ti ti tişkî nabêjî ji bo em ê xatirê xwe bixwazin em ê bi stranê bi dawî bikin. Tamam tamam. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM her dem û demê we xweş be. Em bi hêvî ne ku xeleka me hîro roja îniyê gorî dilê we bû û we demeke xweş bi me re derbas kir. Ji xwe mêvanê me hîro Ebdirehman Baravî bavê Emîn. Em jî xatirê xwe ji we dixwazin. Hêvîdar im heger kêmanî hebe jî li me biborînin, qisûra me efû bikin. Yanî ev ji destê me hat. Saeta te xweş be Silavê xwe ji we dişînim. Ji xwe keye birayê me Wail li ser amûra bexlemê û me saetek xweş û geş bi hev re derbas kir. Em bêvîn ku gorî dilê we be ta heftiyeke din roja îniyê saet şeşan lê hêviya me bin em ê dîsa bi hunermendekî din, dengbêjekî din yan helbestvanekî dîtir em ê dîsa xelekek xweş û geş em ê bi we re Em ê derbas bikin. Hûn her şad û bextewar bin guhdarên me, şopînerên me bi xatirê we. Dema te dergûşa min dihejan, Şîrê spî te ji xwe re mijan. Dema te lal dika min dihejan, Şîrê spî te ji xwe re min dimijan. Ew girî û loran dina te, Mirovahî di dilê min de çand. Ew girî û loran dina te dayê, Mirovahî di dilê min de çand. Dayika min her dilovan e. Dil mezin e wekî deryan e. Dayika min her dilovan e. Dil mezin e wekî deryan e. Te çi digo ez têgihame. Lewra îro ez şoreşvan im. Te çi digo ez têgihame dayê. Lewra îro ez şoreşvan im. Ez geriyam li vê rastiyê, bûm rêwiyê vê azadiyê. Ez geriyam li vê rastiyê, bûm şehîdê vê azadiyê. Te rizgar kim ji vê çariyê. Ma gelo gunehê te çi ye? Te rizgar kim ji bindestiyê dayê. Ma gelo gunehê te çi ye? Te rizgar kim ji vê çariyê. Ma gelo gunehê.